Izna we hebî li ser hikmetê Xwedê, li ser azameta wî ez ê mîsalekê ji we re bêjim. Rastî jî got mîsal tê bîra min, wê min dirabim ava ger di laşê min de tê. Çi ye ev? Ev e. Li Pakistanê textorek heye. Navê wî Hiseyn El Haşimî ye. Textorekî di tenduristiyê de di dinyayê de yek emîn e. Di dinyayê de yek emîn e. Rêxistina Tenduristiya Dinyayê li hev digihî hev qerar didin ku xelatekê bidinê. Jê re dişênin Dibe me xelatik daye ta felan rojê were felan bajarî xelata ya tibbê dinyayê tê bistênî. Li derkê dî jî hermetik heye zarokê wê hemû hatine kuştin torinkî wê maye û zilamê wê jî tev hatine kuştin torinkî wê tenê heye. Ew torinê wê jî nexweşîk lê peyde bûya. Çiqa dibî textora, textor bêçara vê nexweşiyê Huseyîn Haşimî ya. Ji Huseyîn Haşimî pê de kesî karibî vê nexweşiya vî kurkî tedawî bikî tune ya. Ê herme jî îmkana wê nîna, perê wê nînin, nizanî Huseyîn Haşimî jî li ku welatiyê jî. Pakistan dewleteke mezin e weke hûn zanin ji Tirkiyeyê meztir e. Hem bi erda xwe hem bi nifûsa xwe. Huseyîn Haşimî tê hewa alanî goherî xelata xwe ya tibê bistênî. Tê hewa alanî dinya dibî ewr, dibî baran, reqreqa tava, birûsk, Dinya reş û tarî dibî tayare nikarin rabin. Tayare nikarin rabin. Ev hawar dikî eman zeman hûn ê musade bikin. Hûn ê musade bikin. Xêra xwe ji me re musade bikin. Eman zeman ez navdarê dinyayê me, xelata dinyayê distênim, wê xelata min ji dest herî çare nîne. Xebatkarê hewa alanî vê jê re dibêjin. Dibe îmkana teyara ku rabin tune ye. Cihê ku tê heriyê ji vê derê bi erebê şeş saeta dûr e. Erebeke xwe bigire û here. Erebeke xwe dikerî û diçî. Diçî digihine deverekê çiyaya ema baran hê tê. Reqreqa tavaya, ewraya. Ji çiyê kevir têne xwarê, çiya dihêrivî. Dihêrivî rê asê dikî. Rê asê dikî îmkana ku derbas bibin tune. Ne bi erebê û ne bi linga. Bûye nîvê şevê jî. Nikarin paşê jî vextirin, nikarin paşê jî vegerin. Li wir mehsûr dimeynin. Dimeyîzê ningawa wî di binya rê de weke çirakê pêketiye. Dibe wela em ê herin xwe li vê çirayê girin, ew û şifêrê xwe. Diçin dimeyîzênin gawa wî maleka. Li derî dixin, hermet ji wan re derî divekî, ev heman dikevî hindir û ka telefonê, ka telefonê. Xwediya malê dibe ya bo çi telefon, çi hal, lempe nîna, eleterîk nîna, vî çiyayê hene tu dibê telefon. Kerem ke we rûnin. Dirûnin dimeyîzên hermeteke tenê ya. Kurikik jî dergûşê de ya digirî. Ev textor pirs dikî, dibe xêr a, çima ev kurik digirî? Dibe welah nexweş a. Ê dibe we wî nebire textor. Dibe welah çiqa me wî bire textor, textora ev gotin. Got çara wî na. Huseyîn Haşimî ya, ew ji nexweşiya wî fêm dikî, ji wî pê de jî kesî ji nexweşiya wî fêm bikî nîne. Dêhnê xwe tune îşê Rebbil Alemîn. Heman dirabî li kurik meyîzênî belê nexweşiya wî ya şexê wî ye, eydê wî naya. Kurik di wê malê de derman dikî û rehet dibî. Me ez ê dihine xwe bidinê ku Xwedê Teala teqdîr kir erd û azman û çiya hemûkî ji bo duayê wê hermetê pîrka wî kurkî dikî faaliyetê û berê Textor Huseyîn Haşimî didî wî nexweşî. Cemaeta hêja.